Ez dixwazim bi çend gotina behsa şivan perewer bikim. Xwedê Teala nêne serê tu kesî. Ha mirov dîndar be, ha dîndar nebe. Gelekî mirov hene dema mezin dibe, her pê de tere dixurife. Îja bi taybet van kesê ku ji dîn û diyanetê dûr, ji bo xatirê di nava milleta tim zindî bimîne, herkes behsa wan bike ji rojevê nekeve, ne bi hunera xwe, ne bi gotinê xwe, ne bi wez û nesîhet û cihad bûna xwe, bi dijatî û dijmîniya xwe İslam û Musulmanê dixwaze di rojevê de bimîne. Yek ji vana şivanperwer e, an jî şivan perewer e. Her televîzyon derdikeve êrişê şêx û melê Kurda dike. Em navê hemû şêxê Kurda baş e, hemû melê Kurda baş e. Di her çîniyê milleta, di hunermenda da, siyasetmedara da, şêxa da, mele da, insanê sextekarê, menfiatperestê mîna şivan perewer gelek in. Lê mixabin ev camî rêhanê derkeve televizyonê, taybetî televizyonê Başûr, Rûdaw, Kurdistan 24, nizam çend televizyonen, televizyonê nêzê PKK, iş û karê wî êrişê mela dike, mela xizmeteke ji Kurdaran nekirî. Îro zimanê Kurda hatî parastinê ku Kurd pê qise dike, xêra medrese, şêx û melle û teke û terîqetê Kurdistanê. Ez terîqetê naparêzim. Eğer melê Kurda medresî wan bi Kurdî nebe, Erebî nekira bi Kurda, bi salan ders û tealîma Kurda Erebî û Kurdî nedin, ha zimanekî bi navê zimanê Kurdî nemabû, her wekî bivî Asûrî, Suryanî û Ermeniya wê qira wan bihata. Hunermendê Kurd jî, dengbêjî Kurd jî ji vê milletê re xizmet kirin, ne ku xizmet nekirin. Ama xizmeta melayê Kurd kirî, medreseyê Kurd kirî, ez behsa şêxan nakim, hinek şêxî jî di nav da, tu kesekî nekirî. 1400 sal e melê Kurd bi şîna Kurdarê, bi tazeya Kurdarê, bi mirina Kurdarê, bi zewaca Kurdarê, bi şîna û şahiya Kurdarê, eşîra hev dikuştin, mêra hev dikuştin, xelkî hev dikuştin, şêx û melê Kurdan însanê melhev danî, her wekî mîna çi, mîna çîmento di nava Kurda da bi dîn xel hev danî û ned hiç fitne fesadî nav Kurda da bela bibe. Hem exlaq, hem dîn, hem edeb, hem namus, hem şeref, her tişt em bivê nişanê Kurda da û pêşengiya viya dikir. Ka ez cara bibêjim ê mîna şivan perewer û her wisa em bivê ê mîna wî ev kesê layık û sekûler. Çêj Kurdara kiriye? Ehmedê Xanê, melayê Cizîrê, melayê Batê, nizanim heta ji gerxwîn kişt malê medresê Kurdistanê ne. Yek nivîskarekî wê van dema dawî ew ê qir layık û sekûler derket, ew jî dizî kir çû malê Celal Bedirxan, Celadet Bedirxan anî hat kir malê xwe. Ew televizyonê Kurda, ew ê ku partiya televizyonê Kurda tune, medyekî bi navê medya Kurdî tune. Medya ku medya partiye, ê QDP, ê yenekî, ê PKK ala kul hal. Qasî misqalê zerret bi were wîcdan heye, Rûdaw be, Kurdistan 24 be, eşsem gelek televizyon henin, warin navê çî her wisa televizyon nêzê PKK. Ya mederxe televizyona bira cesaret were hebe, bira wêrekî hebe, bira marifet were hebe, însanê ziddê hev derxe televizyona bawakî edalet, mafê axftê bide her kese bira xes qise bike, rastî û nerastî fehm bike. Lê mixabin karê demokrasî ev e, mel'aneta demokrasî ev e, bi navê demokrasî, hurriyet û azadî hûn behs dikin, lê mixabin hûn yek merivekî terefekî derxe televizyona sivê heta nêwer êrişî dînê me, kultura me, çanda me, edebiyata me, namusa me, urfê me, adetê me dike bi navê Kurdîtiyê. Wan jî bi qasî misqala zerre ji Kurda re xizmet nekirî, partî û rêxistinê layık û sekûler, weşxîrî wêrankirina milletê Kurd ve tiştekî nekirî. Devletê dagirker, mala Kurdan, dünya Kurda xirab kir ve partî û rêxistinê layık û sekûler û sosyalîst û komünîst we jî axireta Kurda xirab kir ve cilla Kurda cehennemê re xist. Hodrî meydan ji bara temamê televizyona derx ê mîna şivan perewer û ev ku dijat û dijmîna dînê İslamê dikin, me jî derxîne da em bizanibe em bivê kê çi xizmet ji Kurda re an jî ji milletê xwe re kiriye. Ji însaniyetê re mirovatê kê çi xizmet kirî. Hodrî meydan.